Dem baş temaşevanên hêja. Ez Sîmav Xalid Mihemed im di bernameya Ziman û Raman de li gel we me. Bernameya Ziman û Raman di xeleka duyem de berdewam dibe û vê carê jî kesayetiyeke din dibe mêvanê bernameya me. Mêvanê me yê îro jî nivîskar, lêkoler û rewşenbîrê Kurd Doktor Behrûz Şucaî ye. Behrûz Şucaî ji dayikbûyê 1970 e li bajarokê Kotol ê Rojhelatê Kurdistanê. Li Zanîngeha Uppsala li Swêdê di beşê zimanê Îranî de master li ser Kurdiya Geylanê kiriye. Sala 2004an doktora jî wergirtiye. Doktor Behrûz sala 2005an heta sala 2010an li Zanîngeha Duhokê mamoste bû. Sala 2006an heta sala 2008an Rêveberiya Enstîtuya Kelûpûrê Kurdî li Duhokê kiriye. Sala 2013an heta sala 2016an li beşê Kurdî yê Zanîngeha Artuklê li Mêrdînê mamoste bû. 2017an û 2018an li Navenda Lêkolînên Stratejîk a Rûdawê weke lêkoler xebitiye. Sala 2005an heta sala 2015an li rojnameyên cor bi cor yên Başûrê Kurdistanê gotar belav kirine. Di nivîsîna çend pirtûkan de hevkar bû. Gotarên wî yên zanistî di gelek kovaran de hatin belavkirin. Doktor Behrûz di vê xelekê de taybet ji Kurdşopê re li ser ziman diaxive. Doktor Behrûz di axaftina xwe de behsa giringiya ziman û rola wî di kultur û şaristaniya miletan de dike û ronahiyê davêje ser zimanê kolonyal û çawa li dijî kultur û dîroka miletan tê bikaranîn, Kurdan jî dike mînak. Her wiha dibêje ku ziman armanca serekî ye ya hêrîşa kolonyalê ye. Belê, ez ê hinekî li ser şiddeta zimanê kolonyal biaxivim, wekû teorî, wekû bingehê wê piçekî. Tiştê ku ez dixwazim vê derê behsê bikim yek ew e ku mesela ew ê de di mesela zimanê kolonyal bi xwe şeklekî şiddetê ye, şeklekî wekû îngilîzî dibêjin formek din ya violence wekû şiddetê ye. Ziman wekî amrazek din ya serkutkirina kolonyal heta niha hatiye bikaranîn. Lê di navbera serkutkirina fîzîkî û zimanî de cihêwaziyek heye. Şiddeta zimanî, ev ê em ji bîr nekin, ji ya fîzîkî pir domdartir e. Şiddeta fîzîkî yanî te welatek dagîr kir, te kolonîze kir bi şiddetê ye, bi hindek emraza tu kolonîze dikî, lê tu mîrasek mayende dihêlî wî welatî de. Ew jî çi ye? Zimanê kolonyal e. Û ev şiddeta ku li jîngehekî de tê bikaranîn, di nav di koloniyekî de tê bikaranîn, li hemberî kultura wê wî welatî yan jî wê navçeyê ye. Û birîna kulturî jî bi hêsanî sarêj nabe yanî qenc nabe. Loma ziman armanca serekî ya hêrişa kolonyal e. Hêrişa kolonyal tu diçî werdigirî, tu wê derê ew dikî, lê ji bo ku tu mîrasa xwe li wê derê mayende bikî divê tu zimanê xwe bi ser de bisepînî. Lê mixabin di etûdên postkolonyalîzm de, di etûdên li ser kolonyalîzmê bi giştî de ziman tenê wekî yek ji gelek semptomên patolojiya kolonyal hatiye pênasekirin, wek ku çawa Florence Rodriguez dibêje vê tiştê. Li ser wê kolonyalîzm û zimanî û çemkandin yanî konseptualîzekirina zanav yan jî nasnameya xwe, divêt mirovê pirsê ji xwe bike, gelo kolonyalîzma zimanî çi bandorekî li ser têgihîştina me li zanavê me bi xwe û li çemkandina çemkandina me yanî wek çawa dibêjin konseptualîzekirina me ji dinêneyê me, ji otekiyê me dike. Gelo zimanê kolonyal bi çi teherî li ser me desthilata kolonyal radigire û meşrûiyetê dide wê desthilatê? Berî her tiştî divê bê têgehiştin ku yek, ziman tenê amrazek parvekirina kultûrî nine, lê her wiha kultûr û şaristaniya gelekê li ser pişta xwe dadiguhêzît. Yanî tu Bêyî ziman nikarî vê kultûrê îfade bikî, derbibirî, lê tu bêyî ziman nikarî vê kultûrê ber ji nifşekî bo nifşekî din jî daguhezî. Û ziman wekî wekû banqe, banqekê, banqeya bîra kolektîv, hafizeyeka kolektîv a hebûn û azmûn, tecrûbeya dîrokî ya kultûrekê tevdigere. Wekû ça Theong dibêje. Loma birandin yanî ji holê rakirin wekû dibêjin gîha biryaye. Birandin û tinakirina zimanekî tê wateya. Jêbirina dîroka berî kolonyala gelekî. Yanî wextê ku tu wextê em li hafizeyeka dîrokî ya miletekî dinêrin berdewamiyeka dîrokî tê de heye. Tu wan meqteeyên ku di dîrokê de hêzeke biyanî hatibe ew welata kolonîze kiribe ew meqtea bi temamî tê ji navê birin. Di hemû tarîxê dinyayê de eva dubare bûye. Îja heta serdema ku kolonîze be Ew herçî hafizeyeka te heyî berî hingê tiştek ji wê derê namîne. Yanî hafize wek ku îngilîzî dibêjin blackout-ek di di hizra însanê kolonîzebûyî de heye. Loma ji holê rakirina sîstematîk û agresîv ya zimanekî herwiha tê wateya jinavbirina her bûyereka dîrokî. Her dastanek, her xebatek, her têkoşînek û her kesê ku dibê di vê dîrokê de rolekî bigêre. Yanî tiştekî gelekî xwezayî ye ku em li ser bûyerên dîrokiyê xwe yê ku di hizrê me de hebûye, di tarîxa me de hebûye, em wekû miletek, wekû miletê Kurd, em ew dîrok Em wana wernagirin, em destana wernagirin, xebatê wana, têkoşîna wana, her kesêk di wê derê de rolekî dibîne, em wana nabînin. Çima eva jî wextê tu behsa ziman dikî, ziman tenê bi xwe wek amraz jî na, sîstemeka perwerdeyê jî heye tê de. Di wê sîstemê de vegêranekî tu werdigirî. Ew vegêran ez ê kurdekî meselen rojhilatî di bin ewa çarçova dîroka, çarçova em bêjin hiqûqa Coğrafya Îranê de dijîm, ew rivayeta ku ez ji dîrokê werdigirim revayeta min e kurd e? Vegêrana min ê kurd e? Na. Ew vegêrana kî ye? Ya farsekî ku li ser min de tê sepandin. Ez tu carî xwe di wê dîrokê de nabînim. Yan kesek kurdekî bakur di di vegêrana dîrokê de ya ku di perwerdeya resmî de tê tê pê ew kirin, perwerdekirin, însanek tê de tê sosyalîzekirin, wê vegêranê wernagire li ser Siltan Selîm e, nizamiyê me li ser Sefeviyê, Qacar e, ev tiştana. Lê gava ku behsa me tê kirin di wê dîrokê de, vegêrana dîrokî de, her tim li Bakur jî wisa ye, li cem me jî. Em wekû eşqiya tên wênekirin. Mesela ez nimûneyekî bêjim. Di wextê ku em heta zarok bûn, bi taybet kesê ku mesela xwenda bû, di veg Di saloxdana li ser Simko de kesekî cerdeyê, çeteyê, eşqiyayê filan û ev tiştana bi vî şeklî hatî wênekirin. Û ji ber wê yekê jî ew wêneyê ku li ser me di dîrokê de em werdikirin bi şeklekî ku ew wêne tam li gor vegêrana zimanê serdest, zimanê kolonyal e. Tê mena çi? Tê mena kolonîzekirina espas, fezaya însanê dagîrkirî bi rastî. Kolonîst yan jî kolonyalîst bi şidetê xwe li ser espas yan jî feza yan jî uzay yan jî cihê cih û kultura dinê din de yê din de disepîne. Mesela Îraniyek, Farsek tê xwe li ser me disepîne. Tirkek tê li ser Kurdekî disepîne. Her rûberekî jiyana wî dagîr dike û hesta wî ji xwe û têgihiştina wî ji hebûna wan bi xwe diguhere. Yanî wextê ku ez bêjim ez di perwerdeya resmî de li ser Simko wextê tiştekî, çavkaniyekî dixwînim bi ser di di riwayeta dîrokî de, di vegêrana dîrokî de xwe wek ku eşqiya pênase bikim, wê çaxê ez têgehiştina min li ser min jî bi wî şeklî form digire. Yanî tiştekî ez bi baweriya min tiştekî ecêb însanê kurd çiqasî di sîstemê kolonyal de zêde hatime sosyalîzekirin heqasî jî nisbet bi kultura xwe, nisbet bi tarîxa xwe bi şik û terdîd û guman lê dinêrin. Û herî zêde hûn lê binêrin ez viya bi cesaret dikarim bêjim însanê herî têgehîşt yanî xwendewar di nav van sîstemê kolonyalî de ew in ku herî zêde rexne li kultura kurdî dikirin, rexne li li pêşiyên kurda dikirin. Û rêbaza kolonyalîst ji bo kesê kolonîzebûyî dibe tenê rêbaz, tenê bi rêka Tenê bi rêya wê rêbazê dikare danûstandinê bi cîhana derve re bike. Kolonyalîst hertim di hebûna di hebûna yê kolonîzebûyî de dimîne. Yanî însan wekû farsek di di binhişê min de cihê xwe digire, tarîxa wê di binhişê min de cihê xwe digire, tirkek di binhişê min de cihê xwe digire, riwayeta wê di binhişê min de cihê xwe digire. Kolonyalîst xwe wekî navciyê di navbera Yê kolonîzebûyî û cîhana derve de rêk dixe. Wext û ew dibe navciyê min ji bo cîhana derve. Ez sîstema wê perwerdê de têm perwerdekirin bi riya wî zimanî herçî merife û herçî epîsteme heye ez bi wê wê rêbazê werbigirim, wê çaxê tenê ew zimana, tenê ketwarê zimaniyê wî, tenê kultûr û pîverên zimaniyê wî ye, navgîna wî zimanî ku ez dikarim bi cîhana derve re Peywendê danim. Bi rêya teknîk be, ez felsefê bi rêya tirkî fêr dibim. Ez nizanim zanistê bi rêya tirkî fêr dibim. Hemû tiştê min, peywendiya min cîhanê re, bi dinya abstrakt a cîhanê re hemû bi rêya tirkî çêdibe yan bi rêya farsî çêdibe. Eva jî rolek wisa dibîne. Û eva dibe sebeb ku reftara zimanî ya însanê kolonîzebûyî tê guhertin. Watayên çemkên zimanî diguhere. Herçî çemk li li cem me hebin bi şek bi awayekî tirkî ji bo min tê şirovekirin. Bi awayekî farsî ji bo min tê şirovekirin. Cîhan sêwirandina me ewa ku bi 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 almanî dibêjin Welt Weltanschauung cîhan wênekirina min, cîhanbîniya min yanî wek ku dibêjin ji yê kolonîzebûyî ji ji zimanê kolonyal tê wergirtin û bi temamî ez li gor cîhanbîniya însanekî kolonîzebûyî li dinyayê dinêrim. Normên kolonyal dibine normên normên kesên kolonîzebûyî. Çemk li gor têgeh li gor pîver û normên kolonyal têne pênasekirin. Û yê kolonîzebûyî çemkê zimanî û li gor epîstema Epîstemeya zimanê kolonyalîsm, kolonyal tê pênase dike. Hemû tişta cîhanê. Yê heta tesîrê li ser em bêjin dêsman ya piya zimanê wî jî dike. Mesela ez nimûneyekî bêjim ez ji bilî ku meselen aliyê siyasî ve em bêjin. Em felsefa marksîzmê bi riya farsî û bi riya tirkî fêr bûne. Tefsîra ku ji felsefa marksîzmê heye ji vê fîltera kemalîzmê vek derbas bûyê gihîştî me. Ji bo wê yekî tiştekî normal e em Denîz Gezmîşekî Kemalîst wekû însanekî qenc bibînin. Yan meselen em fikrên Hizba Tude yan jî hizbên kesekî wekû Mensûr Hikmet ji bo xwe wekû pîverekî ji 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 felsefa Marksîzmê bibînin. Evana hemû li ser binhişê me tesîr dike. Gerçî wextê ku em ji normên zimanî yên Zimanê kolonyal van zanistana, van mearifana werdigirin, bêguman ev zimana di xizmeta wî neteweyê serdest de ye, di xizmeta wî neteweyê kolonyal de ye û li di hemberî, li dijberî berjewendiyên subjektîvê însanê kurd bi rastî. Û gelekî ecêb nîne ku ez wekû kesekî rojhilatî dibînim di nava Rewteke çep li Rojhilatê Kurdistanê de rexneya ku herî zêde li hemberî kultûra Kurd heye. Ew Partiya Komûnîst a Îranê heye ku piranî Kurd in. Ekseriyeta wan Kurd in lê navê xwe danî Partiya Komûnîst a Îranê lê rexna herî zêde ku tu lê binêrî aliyê civakî ve behsa Kurda ye. Yê ku herî zêde nasyonalîzma Kurdî, netewegeriya Kurdî rexne dike dîsa ew partiya Partiya Çep a Komûnîst e. Çima? Ji bo ji ber ku ev felsefa nas Marksîzmê heta ya îslama îslamîzma modern jî ji zabiye û ji têgehîştina zimanê kolonyal ji bo xwe şirove kiriye, ji bo xwe wergirtî û li ser xweyê xwe de tîne disepîn. Ez Lê bêguman ev rewta ku dest pê kirî ne tiştekî nû ye. Bi baweriya min siyaseta asîmîlasyonê, siyaseta kolonîzekirina mêjiyê însanê kurd tarîxeka 150 salî heye, bi taybet li Bakur. Di heman babetê de Dektor Behrûz didomîne û behsa mêjûya kolonyalîzm dike, bi taybetî dîrok û şêweyê kolonîzkirina mejiyê mirovê kurd. Bi bi bariya min li ewê ve dest pê kiriye. Ji wextê tenzîmatê ve wextê ku mîrnişînê kurdî têk çûn, ji hingê ve dest pê kiriye û bi taybet bi destpêkirina modernîtê li Tirkiyê mirov asewarê yekser dibîne. Û ew modernîteya ku em li Tirkiyê li Osmanî de dibînin, modernîteya ku tesîr wergirtî wekû li Rojhilat em li Îranê bi giştî dibêjinê xerbzedegî. Yanî ketim di tesîra xerbê de. Her tiştêk xerbî bi qenc e. Modernîte hemû tiştekî qenc e. Ez hinekî min li ewê nêrî, rojnameyê kevnê kurdî yê destpêka sedsala borî nêrî, Rojî Kurd meselen. Gotinek Ebdullah Cevdet heye. Min hema Osmaniyayê wê derê ew kirî, ez telefuzekî bi şeklekî bixwînim, belkî ji bo we ew bijî. Ez xelet bixwînim lê ez li gor Osmaniyê dixwînim. Dibêje Kürtlerin heqîqeten asrimizde layık bir tarih kitabine malik olmadıklarını gelin hep beraber itiraf edelim. Sonra Kürtler bir ideal ideale malik midir? Malik ise nedir onu muayene edelim. Nedir onu muayene edelim. Yanî vira de dibêje gelo di esra me de vê gavê Kurd xwedanê tarîxeke tarîxekê ne. Heger Tarîxekê hene, eger nîne em werin hem bi giştî em îtirafekî pê bikin. Gelo îdealek ji bo Kurda heye? Îdealek eger hebe jî ka em werin mualiceyekî jê re bibînin. Yanî di vir de tu di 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 binhişê vî însanî de eva gotina Ebla Cevdet e ku di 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 Rojî Kurd kovara Hêvî de ya xwendekarê Kurd de hatî ew kirin. Paşê jî hûn dizanin ber bi ku ve çû. Dibê tarîxa Kurda tune ye. Divêt em itiraf bikin. Îdealek Kurda tune ye. Nizam tiştekî Kurda tune ye. Wextê ku ez dibêjim zêhniyeta kolonyal ji tarîxê dibire yek ji eva ye. Baş e tu çi zanî tarîxek Kurda tune ye. Baş e kêm gelek netewe hene ku 1500 î de sala 1500 1600 î de tarîx li ser li ser xwe tarîx nivîsîn wekû Şerefxanê Bitlîsî. Gelek netewe vê dinyayê de hene. Ew qas tarîx heye, ew qas edebiyat heye, çima ji ber ji ber ku ev camêr nizane. Li gor perwerdeyeke kolonyal de perwerde dîtiye, di perwerdeyeke kolonyal de perwerdayê çêbûye û li gor normên kulturî, normên me'rifî û epîstemîkê wê tê xwe xwe şirove dike. Lema jî tiştekî ecêb nine, meselen rabe Ebla Cevdet kesekî wisa tiştekî wisa bêje, Nizam Suleyman Nezîf yan Îsmaîl Heqî Babanzade bêje, Bütün akvam bu terakkî ve tefyîz yollerini çîneyerek arabelere, şömendeferlere, otomobîllere müsait şahrahler vücude getirdiler, Kürdün yolu ise çıplak bir vahşetzardır. Üzerinde pek seyrek ayak izlerinden başka bir şey görünmez. Yabani ot ve taş ve girdap hasil çıplak ve biyaban. Yanî hemû mileta rêya tereqî û pêşketinê ji bo xwe girtin, erebe û ji bo erebe û ji bo trena otomobîla şahrah yanî otobanê mezin û nizanim otoban çêkin, rêk çêkirin, rêya Kurda jî rêyeka rût û wehşetzarek e. Û ji bilî şopa çend pêya mirov tiştekî tê de nabîne. Yanî rêya Kurda tenê giyayê biyanî û kevir û girdab û nizam tiştekî wisa ye. Biyaban e, çolek e. Yanî eva ji têgihiştina meselen Îsmaîl Heqî ji Kurda. Eva ne tenê mesela ku em Kurd paşketîne bi şeklekî ewana. Eva têgehiştin e. Yanî me'rifet tenê ewa ye tu tu otobana çêkî, tu tenê otomobîla çêkî, tu wan tiştana çêbikî. Eva bi boçûneka modernîst e li ser esasê şeklekî sosyaldarwînîsmê. Ji xwe new'ekî kîn û nefretê ji çêdikin. Berawirdekê bi dinêneyê kolonyal, ötekiyê kolonyal çêdike, yanî muqarineyekî dike, muqayeseyekî dike ötekiyê xwe yê kolonyal û bi xwe re. Û ji bo yekê jî li hemberî wî bi xwe, li hember xwe hesta nefret li xwe zêde dibe. Zêde dike û çêdike. Û dikeve bin kompleksekî de, kompleksa xwekêmbîniyê li hember dinêneyê xwe ku ew jî dinênekî ye, dinêneyekî kolonyal e, zimanê zimanê edebiyatê, zimanê medeniyetê ye, nizanim zimanê tiştê wisa ye. Û ev xwekêmbînî dibe hokarê revîn ji xwe yê paşketî. Gêrî qalmiş qewl gotî. Gelek kesê me behsan kir, ber bi çû ku ve çûn, Ebla Cehbdet bû, Silêman Nazîf bû, Nizam yê din bû, gelek kesê heta paşê serdemekî kesekî wekî Doktor Şekban, Sekban hatin eslen înkara kurdbûnê jî kirin. Ber bi havîbûn ji xwe. Yanî kendisinden ötekileşmiş. Havîbûn ji xwe. Havîbûn ji kultûr û ziman û rengê xwe. Havîbûn ji kultûr û ziman û rengê xwe di hundirê mirovê kolonîzebûyî de. Psîkolojiya nakokiya derûnî jî çêdike bi rastî. Kategoriyên civakî li gor pîverên kolonyal têne afirandin. Yanî di nava civaka Kurd de du çend kategorî, ji wana du kategoriyê serekî di nava civaka Kurd de hatî çêkirin. Wek ku hûn li Bakur baş dizin, Beyaz Kürtler yanî Kurdekî efendî û miqabilî wî jî bi kurmancî kurmancê reş. Wextê em dibêjin kurmancê reş, ewa behs ew ê hinekî kekê Bahoz behs kir. Yê ku bi medeniyet in, wekû beyaz Kürt û kurmancê reş jî şixwe em em feqîrê Xwedê yê ku em me bi me bi kuriya zimanê kurdî nasname kurdî vegirtî. Û ji ber wê yekê jî gelek kesê ji wan ewana ber bi bi çi ve çûn? Ber bi Îttihad û Tereqiyê ve jî çûn. Û ez dixwazim kurtasî bira jî bêjim, wêneyê kolonyal ji cîhanê dibiçe, zimanê kolonyal perspektîva kultura kolonyal ji cîhanê ye. Ev perspektîv li gor seteka îdeolojiyan li derveyî jîngeha kolonîzebûyê hatî darêtin. Yanî jîngeha zimanê tirkî ne Kurdistan e, derveyî Kurdistanê ew e. Zimanê farsî jî her wisa. Ji ber bêşiyaniya zimanê kolonyal yê kolonîzebûyî tecrubeyên kulturî têgihiştina xwe ji cîhanê wekû çewt û ne meşrû wêne dike û dawiyê dibe sebebê terikandina kultura xwe. Zimanê kolonyal dibe kilîta vekirina deriyên ku berê girtî bûn. Di nav axinê di hundirê însanê kolonîzebûyî de xweyekî pêşketî û dinêneyekî medenî diafirîne. Xweyê pêşketî, paşketî Kurd û dinêneyê medenî jî Tirk yan jî Fars. Zimanê kolonyal dibe zimanê normatîv û gerdûnî, nenîşankirî û zimanê xumalî dibe zimanê lader, rêda derketî, derveyî normê ye, zimanekî nîşankirî ye. Û tişta herî dawî ez dixwazim bêjim, Û di perwerda wextê ku em behsa perwerdeyê jî dikin wek ku îngilîzî dibêjin miseducation. Tak yan jî takekesê kolonîzebûyî di sîstema perwerdeya kolonyal de tê bed perwerdekirin. Eslê xwe de ne perwerdebûn e, bed perwerdebûn e. Normên kolonyal wekî normên gerdûnî dipejirîne. Însanê ku kolonîze bûye. Zimanê kolonyal wekî zimanê normatîv dipejirîne. Di encama vê ketwara ketwarê zimanî de yanî vê realîteya zimanî de zimanê xwe diterikîne, kultura xwe dihêle û tê dekulturalîzekirin, ji kultura xwe tê veşûştin. Û encama Encameka dê vê kolonyalîzma zimanî kuştina menewiyata takê takê kolonîzebûyê. Kekê Bahoz gelekî behs kirî. Kirî sebeba esasî ev e. Sebeb ev mentîsîd e. Jenosîda menewî ya ku li ser însanê kurd çêbûye bûyî sebeb ku hem ji xwe nefretê bike hem ji kultura xwe nefretê bike. Heger nefretêk jî jê neke Wekû tiştekî paşketî bî wêne dike, li miqabilê de ji bo ku ji ji dinêneyê xwe, ji otekîbûna xwe, havîbûna xwe ya wehşî, mağaradan çıkmış, ji wê derkeve, xwe mecbûr dimîne ku norm û zimanê kolonyal bi ser xwe de bisepîne. Temaşevanên hêja, xeleka me li vir bi dawî hat, heta mêvandariya kesayetiyekî din di bernameya Ziman û Raman de hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.